Rojavayê Kurdistanê wergirtina berhema genimê cotkaran ê Mûsima 2024 ji aliyê Rêveberiya Xweser ve dest pê kiriye. قبل بداية الموسم هناك إجراءات تتم بری دەستپێک ئاموسم تدبیرên پەیوەندیدار هاتنە وەرگرتن واکە دەرمانکردنا سایلۆ و ناوەندên گەنم و تدبیرên تەکنیکی و ئامادەکردنا پسپۆر و کادرۆیên کێڕینا بەرهەم هەروەها چەوال لە جۆتکاران هاتنە بەلافکردن سایلۆ دikarin nêzîka 500,000 تۆن genimê dogme xezin bikin û navendên çolê jî dikarin heta 1 milyon ton genim werbigirin. Lê bi hinceta destengiya Rêveberiya Xweser ji ber êrişên Tirkiye li ser çavkaniyên petrolê yên Rojavayê Kurdistanê ku bûye sedema destnîşankirina nirxê 1 kîlo genim bi 31 sentan ji aliyê desteya çandinî û avdanê ya Rêveberiya Xweser ve vê biryarê xewn û hêviyên cotkaran û xelkê Rojavayê Kurdistanê beravêtî kir û nerazîbûneke mezin li pey xwe anî. مناطقنا تتعرض لكوارث من ناحية الحصار. ناوچeyên me rûbrûyê karasatan dibin. Çi ji aliyê dorpêça aborî ve û çi ji aliyê êrişên berdewam ji aliyê dagîrkariya Tirkiye li ser jêrxana aborî bi taybetî li ser çavkaniyên petrolê. Di encam de aboriya me zerarên zêde dîtine. Lewra şiyanên Rêveberiya Xweser nemane qazanceke baş bide cotkaran. Li gor Rêveberiya Xweser, li Rojavayê Kurdistan û Bakur û Rojhilatê Sûriyê nêzîka 1 milyon û 900,000 hektar dexl û dan, bejî û avî hatine çandin. û pêşbînî dike berhemê genimê îsal 1 milyon û 500,000 ton be.